کۆمسیونê wiha hev anî û gihişta baweriyê ku tundûtîjiya li dijmêr jin û zarokên êzidiyan pêk hatî genûsîd e. Tawankariyên dijî mirovayetî û tawanên cengê ne. Ji roja hêrişa li ser Şengalê pêk hatî hetan he ji aliyê Daişê da genûsîd ya berdewam e. Biriya kuştinê û kûlekirin û eşkencedanê hewla ji navbirina wan hatiye dan. Serederiyeka nemirovayetiyê gel wan hatiye kirin û jinên wan weke köleyên seksî bi kar anîne. Ew rastî ziyaneka mezin ya bedenî û saykolojî hatine. Raporta Komisyona Serbixwe ya Nîvnetewî li ser binemaya 45 şevpeyvînaya dê gel rizgarbûyan rêberên olî û çalakvanan û rênimaiyan pêşniyaz dike ji bo parastina civaka êzidiyan li Şengalê û gihandina vê pirsê ji bo Dadgeha Tawana ya Nîvnetewî. Ev cara êkiya raporteka Netewînê girtî behsê vekêşana hêzên ewlehiyê dike ji Şengalê û hêştina piraniya xelkê wê bêyî berrevanî û bêyî fermana valakirina gundan ku xelkê wan ne agahdarî rûxana ewlehî û parastina herêmê bûn.